Slav roj baş evanda hevidem herkes baş eçen uçeyin ku me amede kırne tpazım jora peşkeş bikim. Yek mazlum abdi ajansa Mezopotamya'ya tiştem balkeş dibêje. Navaroka axaftina wî min berhev kiriye ka jora peşkeş bikim. Pêşî em biçin çend nûçeyndin derbarê pêvajoyê de heye. Komisyona parlamentoyê hûn zanin çû îmraliyê vê serê ka buxara çi tîne, navaroka axaftina wan çi ye? Biqasî ku hatiye gotin 10 salan navaroka axaftinê naye eşkere kirin. Dîye ji bara çi bêjim? Komisyona meclîsê anha li îmraliyê civîn belkî bidawî biye li ber vegerê ne, ew jî heye. Bi helîkopterê çûn, ew bi helîkopterê jî vegerin. Diyaloga di navbera endamên komisyonê Öcalan de weke nivîs wê pêşkêşî serokatiya komisyonê were kirin Numan Kurtulmuş. Paşê ew ê di nava xwe de dosya amade bikin pêşkêşî meclîsê bikin. Cara yekeme bawekî dîrekt tekiliyekî çêdibe di navbera Öcalan û Meclîsa Tirkiyeyê de. Ev jî tê wê manê ku dewleta Tirkiye bawekî fermî Öcalan muhettab girtiye di mesela çareseriya di çavê wan de Tirkiye bê terör lê weke meseleya Kurd çareseriya doza Kurd pênasê nakin. Lê di meseleya Partiya Karkerên Kurdistanê de Öcalan muhettab dikirin. Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli heta niha tu gotinekî Kurd bilêv nekirine. Tekiliya vê pêvajoyê û doza Kurd çê nekirine. Çê nakin. Dibêjin dawa Tirkiyeya bê teröre merû çawa bike vê tevgerê bê çek bike. Derdê wan ew e. Endamê komisyonê ya hevgirtinê ew komisyona ku em dizanin ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ber bi îmraliyê re birêk ket. Komisyon li meclîsê hatibû ava kirin ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re vê serê ber bi îmraliyê re birêk ket. Di şandeya komisyonê de ji Dem Partiyê Gulistan Kılıçkoçyî heye, cîgirê serokê giştî MHP Fethî Yıldız heye, ji AKP jî Hüseyin Yaman heye. Di hevdîtinê de şandeya komisyonê wê li Abdullah Öcalan godarî bike. Nivîsa di derheqê navaroka axaftina wan de wê biqasî 10 salan veşartî bimîne. Çavdiriye ku Öcalan di hevdîtinê de sedemên derketina PKK, Tifaka Tirk û Kurdan, hewldanên aştiyê, pêşniyazên çareseriyê, pêvajoya çekdanînê, qanûn û zagonên ku dikare werin derxistin, li ser wan ew ê pêşniyazê xwe pêşkêş bike. Komîsyon jî wê pirsan bipirse. Kîjan şertan de merûv dikare vê pêvajoya bêçekirina PKK pêşva bibe. Ne tenê bêçekirina PKK, pêvajoya fesehkirina PKK. Ka hûn goh bidin Tayyip Erdoğan çi dibêje? Tayyip Erdoğan gotinê xwe pir vekirî dibêje. Biryara komisyonê wê lez bide tasfiyekirina terorê. Mesela hêjî tevgera Azadiya Kurd weke terör pênasê dike Tayyip Erdoğan. Hêjî dibêje biryara komisyonê di dawa Kurd da pêşketinê çê nake, basa wî nake. Di bêçekirinê de di Tirkiye bê terör de dibe gavekî giring e. Em zimanekî nerm bikartînin. Doh Rêzdar Murat Karayelan dema ku navê Dewlet Bahçeli bilêv kir got Birêz Bahçeli. Ya em aliyê Kurdan wisa ne. Esaleta Kurdan wisa ye. Ya ez bi xwe nabêjim Birêz Bahçeli. Ama Rêzdar Karayelan got Birêz Bahçeli. Her du vîdeoyê wî hene hûn bixwazin dikarin herin temaşe bikin. Di derbarê axaftina wî de du vîdeo me amade kirine. Yek hema tevahî axaftina wî ye, yek jî beşekî jê hatiye wergirtin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan piştî lûtkeya G20 ya li Afrikaya Başûr di vegerê de bersiv da pirsên rojnamegeran. Erdoğan li ser çûyîna îmraliyê ya komisyonê got em biryara dawiya komisyonê wekî biryareke ku rêlber pêvajoyê vedike dibînin. Rêlber tevkariyê yani em wisa dinirxînin. Hevkarî û tevkarî û falan bêvan. Her tiştî tev li hev kiriye Tayyip Erdoğan. Dibêje weke Tifaka Cumhurê em pêvajoya îro ya ku em di nav de ne, di nava ahengekî de dimeşînin. Car bi caran Dem Partî jî tê cem me em hevdîtina pêk dînin. Heta niha pêvajo bê pirsgirêk hatiye heta roja îro. Erdoğan bi domdarî got tevlîbûna partiyên siyasî ya nava komisyonê li meclîsê gelekî giring e. Wan jî her cure alîkariyê dane komisyonê.
Biryara dawî ya komîsyonê ya ji bo çûyîna îmraliyê ji bo pêvajoyê sûdmend e, yani fayde dide pêvajoyê, lez dide tasfiyekirina terorê. Em ê bi cesaret, bi biryar armanca xwe ya Tirkiye bê teror bidomînin. Heta ku em bigêjin menzîla Tirkiye bê teror, em ê bi sebir bin, em ê bi samîmiyet tev bigerin, wêrek tev bigerin, biryardarî tev bigerin. Heta kengê, heta ku em gîştin menzîla xwe ya Tirkiye bê teror. Ême hevalno pîvana me kifşe ye. Pîvana me dawa Kurd e. Mafên netewî ê Kurdan e. Menzîla me jî, menzîla me ne Tirkiye bê teror e. Menzîla me Kurdistaneke bê teror. Mafên netewî ê Kurdan di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê were nasîn, were qeydkirin. Bi şiklekî wisa were qeydkirin sibê du sibê Tayyip Erdogan wextê bimire, hikûmeteke nû were ser desthilatdariyê, yan jî artêşa Tirkiye bixwaze darbe çêbike, divê nikaribe destûra bingehîn biguherîne, hebûna Kurdan jê derbixe, tiştekî wisa divê em rê li ber ve nekin. Te dît karakterê dewleta Tirkiyeyê, ew bi xwe dibêjin. Ew bi xwe dibêjin. 10 salan carê, 15 salan carê darbe tê çêkirin li Tirkiyê. Meselekî teknîkî ye ez lê dinêrim. Darbe çêbe jî eskerî werin ser hukm jî divê nikaribin biguherînin hevalna. Ez di vê qenaetê de me. Te dît dewleta Tirkiye Kurdan tim xepandiye. Wextê mirov rewşa îro dinêre, temam hal kir hevalna. Wextê mirov rewşa îro dinêre, divê em pêşî cih bidin hefizaya xwe, rabirdûya xwe, tiştî ku dewleta Tirkiye aniye serê Kurdan, ne tenê di van sed salên dawiyê de jî her cara ku tifaqa Kurd û Tirkan çêbiye qaşo tifaqe, tifaq çênebiye, Kurd hatine bikaranîn alî dewleta Tirkiye ve tim felaket hatiye serê Kurdan. Hem di dema Osmaniyan de hem di beriya Osmaniyan de em nikarin bi Tirkara bimeşin. Karakterê wan ê civakî cuda ye, karakterê me Kurda ê civakî cuda ye. Em bi eynî çavê li dunyayê nanêrin. Mesela ew dagirkerin. Ême ne em dagirkerin, em civakek maqûlin, em rênjberin, em ji axê, ji erd, ji zeviya, ji çandinî hez dikin. Em xwezeparêzin, em xwedîkirina heywanan hez dikin. Civaka Tirkiye ne wisa ye? Ew dagirkerin, talankerin, ew diçin derekî talan dikin, desta tînin ser mal û milkê xelkê, ganîmet bi dest dixin. Eynen tişta ku li Efrînê kirin û tişta ku xwestin li Bakurê Afrikayê bikin. Heta ne 10 sal berî jî ew bi buhara Ereban re xwestin vê yekê bikin. Mesela em Kurd nikarin. Ême yek em dagirkerin, wextê ku êriş tê ser me em tenê xwe diparêzin. Karakterê me civakî wisa ye. İja du karakter wextê werin bi hev re bijîn çi dibe nakokî derdikeve. Yani vaya ez nabêjim, vaya rastiya me ye, sosyolojiya me wisa ye. Vanna. Yani tiştê ez dibêjim tê de suç tune ye. Bila herin, mesela em dîroka me Kurdan binêrin ji Sumeriyan heta îro, Kurd çûne ku derê dagirkirine? Neçûne. Daîma xwediyê axa xwe ya Mezopotamyayê bûne, medeniyet, şaristanî afirandine. Milletên ku hatine di Mezopotamya re derbasî Ewropayê bûne rê li ber wan vekiriye. Dem bi dem hatine bikaranîn, ji aliyê hêzên serdest dibe. Piranî jî Tirk. Tirk 1071 dema hatine milazgirî, Kurd bikaranîne, li hember Ermeniyan bikaranîne û Kurdan li hember Kurdan bikaranîye dewleta Tirkiye. Îjab nake sirf divan sed salên dawiyê de em li tecrübê xwe binêrin. Hefiza me heye, me dicerifîne. Em jê tirsin. Em ji hefiza xwe, ji bîranînê xwe tirsin. Ji ber vê doh rêzer Qarayîlan behsa 1071 kir. Tifaqa Kurd û Tirk ew ne tifaq in. Yani tifaqa Kurd û Tirk tune. Mesela yek ji tiştên ku Kurd tim dibêjin, divê her cara ku Kurd û Tirk tifaqê çê dikin pêş dikevin. Halbuki pêşketin tu car çênebiye. Mesela hala hazır sal 2025
milletê Kurd ji birçiya dimire, milletê Tirk ji birçiya dimire. Ka pêşketin. Ha hûn ê bibêjin ji ber ku tifaq çê nekirine lewma. Her cara ku dewleta Tirkiye tifaq çêkiriye bi Kurdan re çûye welatê xelkî dagir kiriye. Çû nîvê dunyayê dagir kir. Heta Yugoslavya, heta Viyanayê hat. Heta Rusyayê çû. Heta welatên Ereba Bakurê Afrikayê tev dagir kir. Xêr e, ew dagir kirin. Ha Kurd bi kar anîn. Kurd bi wara neketin tifaqê ji bo biçin welatê xelkî dagir bikin. Do me ji wara bes kir. Mesela li Sudanê çima Kurd hene ji ber ku Osmanî Kurd bi kar anîn birin wê derê. Askerên Kurd ên Osmanî li Sudanê man. Ew bûne Kurdên wê derê. Tişta ku li cem Osmaniyê hebû, tevlî karê asîmilasyonê nedibû, ew baş bû. Wekî din tamamen xwînrej e. Ha yek jî tiştekî dijî ji bêjim dilê xwe rehet kim paşê ez ji we re nûçebêjim. Mesela dibêjin xwişk û biratiya Kurd û Tirkan yani em dizanin hevano biratiya Tirkan di dema Osmaniyan de kujerî bû. Xwîn nedirjandin, birayên xwe dixeniqandin, zarokên xwe dixeniqandin sirf ji bo text, sirf ji bo kursî li ser desthilatdariyê bimînin. İja hukûqa biratiyê li cem Tirkan cuda ye, li cem Kurda cuda ye. Mesela li cem me Kurda em bi niyetekî pak dibêjin temam, bila biratî çê bibe. Tamam. Cem baş e de biratî em xwedî li hev derdikevin filan bêvan. Ama li cem Tirkan biratî tê wê manê ku dikarî bixeniqînî, dikarî bikujî, dikarî sextekarî lê bikî. Ben davê jî stûyet xeniqînî. Yani vî ez dibêjim na. Herin dîroka Osmaniyan binêrin, kîjan paşayê Osmanî birayê xwe, zarokê xwe nexeniqandiye, nekuştiye. Kîjan? Hemiyan. Ya. İja di hukûqa biratî a Tirkan de heqê me kuştin e. Hakikaten ez heqaret li kesî nakim ha. Ez vê ji ber xwe dernaxim. Veya tespîtekî dîrokî ye. Yani ji bo heqaret li kesekî kim nabêjim. Herin bixwînin yani. İcab nake mirov spor bêjî yani. İcab nake mirov dîroknas bêjî. Tayyip Erdoğan dibêje em ê bi sebir bin, em ê samîmî tev bigerin, em ê wêrek tev bigerin, em ê biryardarî tev bigerin, heta kengî heta ku em gîştin menzîla xwe ya Tirkiye bêterî. Paşê paşê em ê binêrin. Bakarız. Bekleyip göreceğiz değil mi? Hevan an hem cih dedin şêrê Kurda Generalê Kurd Mazlûm Abdî. Dîsa em vegerin ser mesela xwe. Mazlûm Abdî çi dibêje hevan? Ez hema bê şîrove zû bi zû ji we re dixwînim. Tiştekî bînin bîra we ev röportaj hevpeyvîn di Ajansa Mezopotamyê de hatiye parvêkirin. Baş e. Ez bawer dikim hevalê me Azad Altay nivîsandiye, röportaj pêkaniye. Ez dîsa jî emîn bim. Deqekî dixwazim emîn bim. Tamam. Deqekî. Tabii Azad Altay. Hatta ez dikarim fotoğrafî jî nîşanî we bidim. Baştir e. Dişûna vê evê de. Ewsa. Ez vê danîm ser ekranê, bila hevalê me Azad Altay jî xuya bike. Başê ez bixwînim. Tenê mixwast ez Kurdiya Ajansa Mezopotamyayê rexne bikim ji ber ku heta me hal kir, heta me çareser kir çi halî redakte nebibû nivîs. Hevalê me Ajansa Mezopotamyayê me bibîsim baş dibe. Yani ew röportaj ew qasa bi qîmet ya ku hevalê Azad çêkiriye bê redakte ketiye ajansê çima wisa bîye nizanim. Nexweş e. Baş e ewsa. Temam. Em hatin ser meselê hevan na. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî têkildarê mijarên behsa xeberê nirxandinên girîng ji Ajansa Mezopotamya re kir. Abdî têkildarê têkiliyên bi Tirkiye re peywendî bi Abdullah Öcalan re
tiştên balkêş gotin. Dibêje çi? Di derheqê tekiliya bi Abdullah Öcalan İmraliyê re dibêje tekilî hene, kanalên vekirî di navbera me de hene, lêbelê lehvatin tune ye. Ew behsa tekiliya dewleta Tirkiye dike. Hên behsa Öcalan nake. Bi dewleta Tirkiye re tekilî hene, kanalên vekirî di navbera me de hene, lêbelê lehvatin tune ye. Em bibêjin ev ne meseleya müzakereyan e. Hevdîtin hene, danûstandin hene. Ev tiştekî baş e. Em li bendê ne ku asta van hevdîtinan xurttir bibe. Şêwazekî fermî heta em bikaribin hinek di mijaran de li hev bikin. Hinek metirsiyên Tirkiye yani endîşeyên Tirkiye hene. Em amade ne vana bigirin rojeva xwe çareser bikin. Dibêje haya me jî heye. Tabii endişeyên me tirsên me jî hene. Axên me ên dagirkirî hene. Ji ber hebûna dewleta Tirkiye milletê me nikare vegere ser axa xwe wekî Efrîn, wekî Serêkaniyê. Mijarên bi vî rengî em dixwazin bi Tirkiye re çareser bikin. Em hêvî dikin ku asta van hevdîtinan bilindtir bibe, em bikaribin encamên erînî bi dest bixin. Ew jî dibêjin me tirsî heye, lê em wa tenadin sûcbariyê wan. Yani çima dibêjin hebûna Qesedê, hebûna rêveberiya Xweser li ser me, li ser Tirkiye tehdît e. Em mane nadin vê sûcbariyê. Ê ku êriş li ser wan hatiye kirin emin. Ê ku axa wan hatiye dagirkirin emin. Ê ku xelkê wan hatiye koçberkirin emin. Ê ku li ser zext hê jî tê çêkirin emin. Ne terefê dewleta Tirkiye ye. Ji ber wê em wa tê nadin va sûcbariyan. Lêbelê ew dibêjin hebûneke leşkeriya Kurdan ji bo wan gef e, tehdît e. Em tev lê vê nabin. Statûyekê vê derê ji bo Kurdan çê bibe, ji bo xwe gef dibîne dewleta Tirkiye. Tevlîbûna saziyên eskerî ya Sûriyê ji bo xwe weke gef dibîne dewleta Tirkiye. Pêvajoya li Bakurê Kurdistanê bandoreke çawa li we li Rojavayê Kurdistanê dike. Dipirse hevalê me azad. Ka Mazlûm Abdî çi bersiv dide? Elbet pêvajoya ku îro li Tirkiye Bakurê Kurdistanê dimeşe bandorekî xwe yekser heye. Heta ez dikarim bibêjim ji her kesî bêtir derveyî Bakur Rojavayê Kurdistanê eleqedar dike. Niha li vir bi artêşa Tirkiye re agirbestekî me heye. Ev di saya pêvajoyê de hatiye çêkirin. Îro ege em behsa danûstandinên bi dewleta Tirkiye re dikin, bi saya vê pêvajoyê ye. Bi rastî em dixwazin ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve tiştek ku dikeve ser milê me, ser milê Qesedê, em amade ne pêk bînin. Em dixwazin bibin terefek alîkar. Em naxwazin bibin asteng. Pêşxistina vê pêvajoyê herî zêde wê Rojavayê Kurdistanê eleqedar bike. Bandora pêvajoya Bakurê Kurdistanê li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd ya li Sûriyê jî heye. Pirsek din heye di vê pêvajoyê de tekiliya we bi Abdullah Öcalan re çêbû yan çênebû. Anha heye tune ye. Mazlûm Abdî dibêje erê tekiliya me çêbû bi Abdullah Öcalan re. Bi şêwazekî guncaw, bi rêya nameyê, bi şiklên cuda, nêrînên İmraliyê hatin girtin. Yên me jî nêrînên me hatin girtin, jê re hatin ragihandin. Hin mijar li cem hene bahsa hebûnên şervanên Bakurî dikin, ên PKK'yî dikin, vana tenê İmralî dikare çareser bike. Çareserkirina bi vê bangewaziya İmraliyê ve yani çareserkirina vê meselê hebûna hêzên eskerî yên PKK'yî hevalên me ên Bakurî dibe bi bangewaziya İmraliyê ancak mümkün e were çareserkirin. Pêdivî heye ku Rojavayê Kurdistanê bi İmraliyê re tekilî çêbike. Eger tekiliyê me baştir werin çêkirin, ev ê encamên xwe yên erênî jî hebin. Gelo hûn dixwazin bi Abdullah Öcalan re rast hevdîtinê pêk bînin. Pirsekî ecêb e. Çawa naxwaze? Çima naxwaze? Ya ez bin vê pirsê nakim. Dibêje rast e dibe em dixwazin dibe heyeta ku diçe İmraliyê ji me re got ku xwestekekî ji rêber Öcalan heye. Dixwaze bi rayedarên Rojavayê Kurdistanê re hevdîtinan çêbike. Dixwaze rêveberên Rojavayê Kurdistanê biçin serdana wî, biçin İmraliyê.
em jî pêwîstiyekê bi vî rengî dibînin, ev wê bandora xwe ya erênî hebe ji bo pêvajoya Bakurê Kurdistanê ji bo pirsgirêka Kurd ya li Rojavayê Kurdistanê. Tirkiye divê ji vê yekî netirse. Divê netirse. Ev ji bo berjewendiyên Tirkiyeyê jî di aynî demê de tê gotin ku îhtimal heye ev pirs e. İhtimal heye hûn Tirkiye bi ziyaret bikin, rewşeke bi vîya we heye gelo. Yani niyeta we heye hûn biçin Tirkiye, hûn hatine vexwendin. Kesekî hûn dawet kirine yan na. Yan jî hûn dixwazin biçin Tirkiye bi rayedarên dewleta Tirkiye re rûnên dora masê. Ji bo me tu mesele tune, müşkûlê tune madem ev ê bibe rolekî dibe madem dibe tiştekî wisa bibe ji bo çareseriya pirsgirêkan ew ê bibe xwedî rolekî erênî. Yani em dikarin herin, çima em nerin? Em erênî li meselê dinêrin, dibêje Mazlûm Abdî. Di derbarê Daişê de pirsek heye, Daîş gelo hê talûkê ye ji bo herêmê. Mazlûm Abdî wiha bersiv dide. Xeteriya Daişê kêm nebiye, hin planên Daişê hene ku xebatên xwe xurttir bike. Divê tekoşîna li dijî Daişê jî mezin bibe. Rewşa kampa Holê her kesî eleqedar dike. Me haberê mesela 15 hevalên me şehîd bûn di şerê li hember Daişê de. Dîsa hewldanên Daişê hene ji hepsê çekdarên xwe bide revandin. Daîş bi giştî xeter e, tehlîkê ye. Daîş li bajarên Sûriyê jî belav bûye. Ji xwe re bingeheke vekirî dîtiye piştî guherîna li Sûriyê. Çek ketin destê wan. Rejîma Esad dema ku ket, Daîş çû silahê wan girt. Valahî dît. Gelek herem hene valahiya ewlehiyê têde serdest e. Ji ber vê yekê ew bi serbestî dikarin têde bixebitin, kar bikin. İmkan mecalê Daişê kar bike anha zêdetir biye, ji ber vê yekê pêwîstî heye şerê li hember Daişê jî mezintir bibe, berfirehtir bibe, dibêje Mazlûm Abdî. Kesên di kampan de hene di derbarê rewşa wan de hûn çi difikirin? Kampa Holê wekî mînak pirs heye, Mazlûm Abdî wiha bersiv dide. Mijara kampa Holê mijarekî girîng e. Ne tenê me eleqedar dike, her kesî eleqedar dike. Gelek aliyan divê me hewl da em çareserî çê bikin. Di çareseriyan de em gihîştin hin noxteyan jî. Her tim pirsgirêk hene derdkevin Holê. Du sê mehancarekî karekî eskerî eger em çê nekin, em operasyonekî eskerî çê nekin li wê derê, kontrol ji destê me derdikeve. Hezaran malbatê Daişî hene li wê derê. Ji bo wan zeman lazim e. Mijarekê mühîm e, girîng e. Ji bo me hin pirsgirêkên finansmanê derketibûn beriya niha. Niha em dixwazin wana çareser bikin. Tabii bi hezara însan hene. Xwedîkirina wan jî bi serê xwe meseleyê hevandin. Rêveberiya Xweser Sûriyeyeke çawa dixwaze? Ev jî pirsa Ajansa Mezopotamyayê ye. Azad Altay pirsiye. Bersiv ev e. Gelek kes dibêjin me fehm nekiriye hûn çi dixwazin. Ya em Sûriyeyeke nenavendî dixwazin. Ev nenavendî wê çawa be? Tê çi manê? Konferansa Hêzên Kurdî çêbûn. Li wê derê daxwaza federalî derkete holê. Hêzên Kurdî federasyonê dixwazin. Em bi xwe ne li dijî vê yekê ne. Lêbelê niha li ser tiştên mümkün em dişxilin. Em dibêjin civaka navnetewî çi qebûl dike? Mesela wextê ku em projeyekî derdixin pêş, em dibêjin civaka navnetewî vê yekî qebûl dike ya nake? Ewropî qebûl dikin nakin. Dîsa hikûmeta Şamê vê yekî qebûl dike nake. Em niha li ser lêgerinekî wisa dixebitin. Hedefa me ya esasî ew e li vir tekoşîna vê gelê, fedakariya gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê biparêzin. Yani ez tenê behsa Kurdan nakim. Behsa Derê Zorê dikim, Reqqa. Wan jî fedakariyekê mezin kiriye heta niha bi hezaran şehîdên wan hene. Ya me ya esasî em karibin van destkeftên xwe biparêzin. Keda vî gelî bila vala neçe, dibêje Mazlûm Abdî. Ew jî bi şîwazekî xurt bikaribin cihê xwe bigirin. Di biryaran de, di rêveberiyê de cihê xwe bigirin. Ji ber wê ya münasib çi ye,
ev dever karibin rayedarên xwe diyar bikin, bidin hilbijartin, rayedarên xwe hilbijêrin, çi eskerî dibe, çi ewlekarî dibe, çi îdarî dibe. Ew bikaribin rayedarên xwe hilbijêrin, bi xwe temsîla xwe bikin. Bi xwe hilbijêrin, li ser vî esasî tevlîbûna xwe ya nava dewleta Sûriyê bi xwe çê bikin. Tişta ku em ji nenavendîbûnê qest dikin ev e, di vir de em pir vekirî ne, me bi hikûmeta Şamê re, me bi her kesî re ev mesela xwe par vekiriye. Ev ne perçebûna Sûriyê ye dibêje Mazlûm Ebdî. Ev Sûriye zayıf nake, tam berovajî Sûriye xurttir dike. Di pêvajoya şoreşê de geliye herî zêde ku bandorê li we kiriye çi ye? Yani ev 14 salê hûn li Rojavayê Kurdistanê de ne herî zêde çi tesîrê li we kiriye? Mazlûm Ebdî wiha bersiv dide. Bê tereddût ez bibêjim şerê Kobanî. Şerê Kobanî şerekî îmtihanekî mezin bû. Ji bo her kesî wisa bû. Di serî de ji bo hêzên me. Ji bo tevahiya gelê Kurd, ji bo civaka navnetewî, ji ber ku noxta şikandinê bû. Daîş wê bi ser keve yan bibe destpêka tunebûna Daişê. Eger Daîş li Kobanê bi ser biketa, wê li tevahiya Sûriyê bi ser ketiba. Wê li Iraqê jî bi ser ketiba. Ji ber ku carê yekem, bajarê yekem ku li hember Daişê li ber xwe da Kobanê bû. Heta wî wextî bajarên mezin yek bi yek ketin. Nikaribûn li ber xwe bidin. Daîş biçiya ku derê ew bajar teslîm digirt. Li Kobanê berxwedan çêbû. Dirêj bû. Dunyayê ev dît. İmtihaneke mezin bû. Hemû Kurd li Kobanê bûn yek. Kurdên çar perçên Kurdistanê hatin wê derê şerkirin. Sûriye li wê derê bû yek. Herî dawî hêzên navnetewî, çi yê resmî, çi yê neresmî, internasyonal hatin wê derê şerkirin. Li Kobanî şarekî pir mezin çêbû. Ev noxteyê herî zor, herî xurt bû. Ev şer bû destpêka tunebûna Daîş. Yani geliya ku herî zêde bandor li Mazlûm Ebdî kiriye ev e. Mesela Kobanî. Heta wê demê tu bajarekî li ber xwe de nedaye. Daîş çûye ku derê teq di 2 saeta de bi dest xistiye. Heta Kobanî hat li wê derê mucizeyekî çîbû. Mucize, mucize. Em didomînin hevano, pirsên xweş hene di vê derê de. Mesela xweziyên Mazlûm Ebdî dipirse, dibêje we di vê pêvajoyê de got xwezî ev çê bibiya, ev pêk bihata, xwezî me ev bikira, ev nekiriba. Xweziyê te çi ne? Dibê hûn ku derê de kêm man yan jî we got başê me kiriye, xwezî me nekira yan jî. Divê bi aqilê vê çaxê, aqilê wê demê hinek ji hev cuda nedibe. Eger ama aqilê niha û aqilê wê demê em bînin bahev, elbet wê gelek mesele hebin. Mesela me mijara wekî hêzên eskerî ên hevbeş behsa hebûna Qesedê dike, ji hemû pêkhatiyan pêkitê em pir dereng ketin. Berê tenê YPG, YPJ hebû heta demekî 10 sal beriya niha nişkeva qirar dan ez bawer dikim bi teşwîqa Amerîkayê jî bû. Kuvvetên Sûriya Demokratîk ava bû. Heta wê demê mantıqa Sûriyeya Demokratîk li cem rojavayiyan tune bû. Pir baş tê bîra min dema ku Qesedê ava bû. Wê demê tenê YPG, YPJ hebû. Wextê ku Qesedê got ava dibe, nîvî wî ji zarokên Ereban pêk dihat. Keç û xortên Ereban. Îja dibêje bi aqilê wê demê em tevgeriyan, em dereng man. Mesela me mijarên hêzekî eskerî ya hevbeş ku bikaribe ji hemî pêkhatiyan were, em hinek dereng man têda. Me zûtir çêkiriba belkî rewşa me ya Sûriye îro cudatir bîya. Derengî hat çêkirin. Hinek gavên me dereng ketin dibê. Di wexta xwe de eger me gavên pêwîst bavita, belkî encam pir cuda bîya îro. Veya ez dibêjim li xwe mikur hatiye, xwe rexne dike, biryarên xwe yên wê demê rexne dike, tiştekî baş e.
Li hin kesan hûn generalin pirs heye, li hin kesan hûn mütefîqin, li hin kesan jî hûn mirovekî xeterin, tehlikelî ne. Mazlûm Ebdî xwe çawa pê nasê dike? Xwe çawa dibîne? Ya dibe ez însanekî xwezayî me. Ne tiştên xwe înkar dikim û ne jî mübalağa dikim. Her tiştê ku me çê kiriye heta niha dibe ez tim vekirî şeffaf dibêjim. Hedefa me ye herî mezin hêviya kesên ku baweriya xwe me aniye dibe em hêviya wan bînin cih. Em hêviya wan vala dernexin. Em dixwazin di zûtirîn demê de serkeftinê çê bikin. Ev tiştên têne gotin hemû sedemê xwe hene. Wextê behsa me dikin dibe yani. Hinek dibêjin nizanim general e, mütefîq e û xeter e. Hemî dibe sebebê xwe hene elbet. Ez însanekî xwezayî me. Tu tiştekî xwe înkar nakim. Her tiştê me kiriye heta niha şeffaf e vekirî li ber çava ye. Pêvajoya şoreşa Rojavayê Kurdistanê her tiştek pêwîstiyekî xwe hebû, rolekî xwe hebû. Di dema xwe de hate kirin. Li îro erkekî me netewî ya Sûriye ê Rojavayê Kurdistanê heye. Bakur Rojdatê Sûriyê heye. Baweriya xelkê dibe me çêbiye. Mesajê wan tên ji me ra, hêviyê wan çêbûne. Ji bo qesedê rola xwe bilîze heqeten umûdek mezin çêbiye. Em vê dizanin hedefa me ye herî mezin ew e hêviya van kesan em vala dernexin û em serkeftinê bi dest bixin. Yani Mazlûm Ebdî dibêje ez rastiya xwe çawa dibêjim? Mesela pirsî bû dibe hinek navê te Şahîn Cîlû ye jî dibêje ez di jiyana xwe de ji serî heta dawî ji cîwaniya xwe de heta niha li ku derê çawa pêwîst bûye ez ketime nava wê hereketê. Li gorî aqilê min ê wê demê wisa min îcab dîtiye, wisa pêwîstî dîtiye ez tevlî bûme. Jê ne poşmanim. Îro jî nava vê rewşê de me sibê dibe ku rewşekî nû çê bibe. Bersivekî maqûl e, bersivek baş e ez dibêjim. Heta niha qet metirsiyeke li ser jiyana we çêbiye yani jiyana we ketiye xeterî ye. Hûn ji mirinê filitîne. Miroviya çawa ji Mazlûm Ebdî dipirse ya? Her keliyekî Mazlûm Ebdî filitîne ji mirinê, ji kuştinê. Ne carekî belkî çendik û çend caran birîndar bîye. Rast e îca mütewazî tev digere. Erê dibe çend caran hewldanên suîqastê çêbûn. Tenê çend cara? Dewleta Tirkiye hêjî li pêwî digere. Generalê Kurd e. Du caran hevalê me şehîd ketin dibe. Ê derdora min dibe. Du caran hevalê me şehîd ketin. Dibe tiştekî normal e di pêvajoya şoreşê de tim wisa çê dibin. Dibe em xebatê xwe didomînin. Yani ê ku hewl didin me bikujin ew jî xebatê xwe didomînin. Birêya ajansa me dibe bangawaziya we ji bo milletê Tirkiye çi ye? Berî her tiştî bangawaziya min ew e gelên Tirkiye ji pêvajoya Îmraliyê bawer bikin, piştgiriyê bidine ya duyemîn tevlîbûna hêzên Qesedê ya nava Sûriyê ji bo Tirkiye ne xeter e, aramî ye. Em dixwazin bila her kes bawerî pê bîne. Li ser vî esasî li ser bingeheke nû xurt wek hev em bi hev re dixwazin pêşkevin. Hevano li Himsê çi çê dibe? Hevpeyvîna Mazlûm Ebdî bi vî awayî hevano? Niha şerê navxwehî dîsa derketiye li Sûriyê ez bi çend gotina ji we re bêjim. Li bajarê Himsê yê Sûriyê piştî kuştina cotekî yani jin û mêr şerê mezhebî derket. Bi sedan çekdarên eşîra Benî Xalid êrişê taxên Elewiyan kirin, mal û dikanê wan talan kirin, şewitandin. Hikûmeta Demkî ya Sûriyê piştî alozyan qedexeya derketina derve ragihand li çend taxan. Piştî nîvroyê roja yekşemî bi sedan çekdarên eşîra Benî Xalid êrişê çend taxên Elewiyan ên li bajarê Himsê kirin. Ev bajarê Himsê tam navenda Sûriyê de cih digire li Bakurê Şamê ye. Di êrişan de hin mal, dikan, otomobîlên xelkî hatin şewitandin. Gelek kes jî hatine kuştin. Çima alozî derketiye hevano binêrin wisa tê behs kirin.
ev êrişa çekdarên eşîran ku navê wî derbas dibe, piştî wê yekî hate kirin ku termên du niştecihên bajarokê Zeydelê ew jî 5 kilometre dikeve rojhilatê bajarê Himsê, li wê derê du cenaze hatin dîtin. Zeydel bajarekekî Sünniyan e, bila bîra we de bimîne. Ew ciyê ku du cenaze lê hatine dîtin, bajarekekî Sünniyan e. Ew her du welatiyên ku jin û mêrê hev bûn, hatibûn kuştin, termê jinê hatibû şewitandin. Binêrin. Em hê jî nizanin Elewî ne yan Sünnî ne. Hevoka ya Hüseyin ya ku Şiî bikartînin li ser dîwarê malê bi xwînê hatibû nivîsandin. Vana hemî provokasyonan a. Dixwazin Elewiyan ji Himsê bidin koçberkirin. Mesela li gorî saziya sor, saziya ku agahiyan dide, êrişa çekdarên Benî Xalid baweyekî serekî li taxên Zehra, taxa Ermeniyan, taxa Mücahirîn, El Ebbasiye Wedî El Zehebê hatiye kirin. Serokê vê saziyê a sor dibêje çima ew qas komên çekdaran êrişa Elewiyan dikin, wan dikujin, sebebî wî heye, berê du rojan du cîwanên Elewî bi keviran hatin kuştin. Me tu tevger ji desthilatên Sûriyê nedîtin, bûyer wekî kiryarên kujerekî nenas hate tomar kirin. Yani du gencên Elewî pêşî hatine kuştin bi keviran. Bi dehan birîndar hene, di derbarê du kuştiyên Elewî de hin agahî jî hene, hin kes hene dixwazin Elewiyan ji Himsê bidin koçberkirin. Hêzên ewlehiya giştî ê hikûmeta demkîya Sûriyê li nav bajarê Himsê belav bûne, hew didin rewşê kontrol bikin lê nikarin. Desthilatarên demkiyên Sûriyê piştî alozyan ji ber mirina jin û mêrekî qedexeya derketina derve ragihandin. Saet 5 êvarê heta 5 sibê tu nikarî derkevî derva. Wekî din jî hevan no. Yani vê şerê navxweyî kîl kîl he. Ez bawer dikim di hedefê de Elewî hene. Dixwazin Humus temamî were valakirin, were xalîkirin ji mirovên ne Sünnî. Ne tenê Elewî jî. Ermenî jî, Xristiyan jî, kî ne Sünnî be ji wê derê divê derkeve. Vaya meselê ye. Yani Encümena İslamî ya Elewî ya Bilind ya Sûriyê di derbarê bûyerên li Himsê de daxuyaniyekî belav kiriye hevanno. Binêrin ew çi dibêjin. Encümen dibêje taxên Elewiyan yên li Himsê rastî êrişeke çekdarî ya hovanê hatiye, kuştina du kesan, birîndarbûna bi dehan kesan hatiye belgekirin. Encümenê daxwaz ji netên wekbî kir ji bo rawestandina êrişan, ji bo parastina Elewiyan werin müdaxeleyê rewşê bikin, komîteyekê lêkolînê ya navnetewî ya serbixwe ava bikin bişînin herêmê ji bo parastina Elewiyan. Li gorî texmînan ji sedî şêst û pêncê nüfusa Himsê Erebên Sünnî ne, ji sedî sî û pênc ji pêkhateyên cuda yên wekî Elewî, Xristiyan, Şiî, İsmaîlî, Türkmen û Kurd in. Wezareta Karê Navxwe ya Sûriyê ragihand ku yekîneyên hêzên ewlehiya navxweyî û tevê artêşê baweyekî berfireh li bajarokê Zeydelê çend herêmên din ên başûrê bajarê Himsê hatine belavkirin ji bo hinekî tedbîr bigirin. Hevan no vê derê de tiştek ku mirov dikare bifikire, civakek bi vî rengî gelo mümkün e demokratîk bibe. Gelo mümkün e bi milletê Kurd re bijî. Civaka navnetewî Amerîka, Tirkiye vê rewşê nabîne. Aniha Komisyona Tirkiye çûye İmraliyê nîqaş dikin. Tiştek ku komisyon ji Rêzdar Abdullah Öcalan dixwaze jî hêvî dike kifşe çi dixwaze? Bila Kurdên li her derê dunyayê çek û silahê xwe dayinin, teslîmê dewletê xwe bibin. Mesela li Tirkiye dewlet a Kurd û Tirkan e bila Kurd werin teslîmê dewletê bibin. Çek û silahê xwe dayinin. Qanûn manûn tiştên formalîte çi îcat dike em çêkin. Li Sûriyê bila çek û silahê xwe dayinin biçin teslîmê dewletê bibin. Ama dewlet tune li holê. Ji bo ku em Kurd teslîmê dewletê bibin, divê em pêşî dewlet ava bikin. Ya rewşa em dîtine çi qas komîk e ya. Trajîkomîk. Mesela em li muhetabekê digerin ku ji bo biçin teslîm bibin.
Sûriye. Niha rewşa em tê dane li Rojavayê Kurdistanê pir bi hêsanî meriv dikare welatên cîhanê îqna bike ji bo serxwebûnê îlan bike. Ne serxwebûna Kurdistanê, ne serxwebûna Rojavayê Kurdistanê. Nîvê Sûriye niha bi yek rengê mesela temamê milletê me ê Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser Bakur Rojhilatê Sûriye û çi pênasiyet dikin bikin hemfikîr e. Madem ki hemfikîr e hûn dikarin bibêjin heta ku rewşa aram çêbû li temamê Sûriyê heta ku ev colanî û hevalê xwe rewşekî aram saz kirin em li herêma xwe serxwebûna xwe îlan dikin. Yan jî em federasyona xwe îlan dikin tu eleqa me bi Şamê tune ye Şam divê xwe îspat bike. Eger ji me alîkarî were xwestin em dikarin biçin wê derê bi rêve bibin. Eger ji me alîkarî neyê xwestin milletê wê derê bang li me neke em herêma xwe diparêzin wekî dewletekî serbixwe heta kengê heta 10 salan 15 salan 20 salan ku ew jî gihîştin astêya me wê demê em difikirin ka em bibin yek nebin yek. Heqeten. Yani ez ji we re bêjim ez ser vê mijarê nefikrî me ama mantık wisa dixwaze. Yani meriv naçe pergala xwe xirab nake û tevlî vê rêveberiya hovane nabe. Rêveberiyekî hov heye li wê derê. Hûn dibînin bi hev ketine ser û guh hev jê dikin li Himsê. Êrişî Elewiyan dikin. Hele Kurd eger qesede nebiya mala Kurdan xirab dikirin. Îja ji bo wî hevano ê min ez ji we re pêşniyaza xwe bibêjim paşê xatir ji we bixwazim. Rêveberiya xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê divê acîlen hekûmî ser hev bike bang li hêzên cîhanî bike federasyona xwe îlan bike wekî nîv dewlet yan jî wekî dewletek serbixwe ev bibêjin rêveberiyekê demborî ye heta ku Şam bû xwedî demokrasî heta ku Şamê xwe îspat kir. Piştî ku Şam bû demokratîk û xwe îspat kir wê demê em dikarin bifikirin. Milletê me biryar bide. Em bibin yek nebin yek. Aniha mafê qesedê mafê rêveberiya xweser tunê bi Şamê re bibe yek. Ji ber ku referandum çê nebiye, hilbijartin çê nebiye. Yani emrî vaqî nikarî çê bikî. Divê tu ji millet bipirsî. Em tevlî Sûriye bibin nebin. Em tevlî Şamê bibin nebin. Ji ber ku ew herêma ku em behs dikin rêveberiya xweser bi fedekariya gel ava bû. Rêxistina pêşengî kir ama esas ê ku şer kir dayîkên me bû, keçên me bû, însanên me bû, ap û xalê me bû, kî li wê derê cotkar bû, şivan gavan bû, herkes kî rabû heta milîtanên berê ê gerîla bûn. Ê ku vegeriya bûn malê xwe di salên 2000 de jê rêxistinê xeyîdî bûn, hatibûn malê xwe, êdî rûniştibûn, jin û zarokê wan hebû, zêwicî bûn ya jî mêrê wan hebû, zarokê wan hebûn. Ew ji ber ku xwedî tecrübeya şer bûn, ketin nava şer bûn fermandar û Rojavayê Kurdistanê azad kirin. Di rewşekê wisa de hevano heta tu fikra wan nepirsî referandum çênekî nabe. Yani min pêşniyaza min ev e ez di vê qenaatê de me bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.